Guhdarên Dengê Hêvî FM dema we xweş bê di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em mêvanê hola Diktor Qasim Mihemed Xelef yê pispora di nexweşiyê hestû û mefasila de. Dem baş diktor. Dem baş. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa îsafatê ewelî di halatê teqînê de bikê. Wexta mirov kete pêşiya me de di halatê teqînê de em ê çi ji ware bikin? Gereke em kem yanî ke milet ke ey kes li şarayê dimeşê divê dema ne baş de şoreşe şerekî qirêj heye teqên ey kîlî îhtîmalek heye teqênek çêbibe hadiseke mezin çêbibe em dibêjinê halet teware yanî ke her yek ji me ke her kesayetek ji me wê karibê çi bike destpêkê de ew birîndar in şehîd in kuştî ne ê şewitandî hene ê yani gelek tişt hene em darî çavê xwe dibînin em ê karibin ke yani însankî welatî wê çi ji vê birîndarî re bike heseb halayî nehat yani ne cana jê haletê wilo de ne dirûriye yek doktor bê yan mumerid bê yan kesekî karê nake tenduristî bê ey yek ji me karê alîkariyê bike kadrê tibbî re nexweş yan birîndar te dît teqên çêbû Birîndar li erdê ne heseb hala wî nakê wilo destpêkê de çilo mero wî dibînê nas dikê ka ev nakê ji rewşa wî xuya ye ka xeter e ne xeter e derbayî di kû dê bêhtir xwîn ji kû tê gelekî şikestine birîne nezf e ka çi ye hemû xuya dike yanî wextê ku nexweş xuyayî bê di serî wî de divê tiştekî çi bê xwîn hereketa zêde gelek jêr nabê serî û amûd feqerî her du jî bi îtîbar ev ne Tiştê esabî ne, hereketa zêde nexweş eziyat ne bêhtir çê dike ku destpêkê de pêr çê nebûn. Divê hereketa zêde jêr negekî ne lazim. Depa tiştek hebe, derîk hebe, wîna gêdînê ser û pê ve girê dê û nû bineqilênê. Em bijîne îxla el merîd. Îxla el merîd yanî ji cihê hadisê, ji cihê teqênê tu wînakê çilo bigihîne kadrê sehî ê tenduristî misteşfê ji bo ew bi karê xwe rabin. Ti çilo bi selamet gihîne cem wa tişt ne destpêkê pêr çê nebûn tu pêr çê neke yanî. Ji aliyê piştê emûd feqerî û serî ve ya herî baş ino nexweş tu lo eşwaiyen yanî lo rajiyê do bavêje trombêlekê bavêje tiştekî lo ne baş e. Divê tu xweşik bizanebûn tu do yan sê rajnî de ji dest û ling tu karî ji her du desta yek rajî de ji her du linga yek rajî de ji bo emûd feqerî xwe her nebe fî hal şikestin hebin û tu dênê ser tiştê ku tu îsaf bê trombêl bê pîkap bê ka çi heye Ji bo nahiya ke îxtîsasê me dest û ling, te dît dest xwîn jê tê, birîndar bû, hestî ji derve ne, qet ji derve ne, xwîn jê tê. Ev piçek şed jêr divê, em dibêjin şed mehwerî, kertonek bê, qetek deb bê, qetek çi bê têxê bin de, ser îstîqama wê na ser dirêjbûna dest yan dest û ling her du ser her dikan bêjin û tê girêdan. Tê girêdan tê got îsaf hazir hebin ev tiştê wilo em binê rîbat ware hene. War nebin çi bê yanî çi li pêşiya te hebê dikarê qemîsekî yanî tiştek be biqetênê pê ve bûyî te pê ve bûyê kertonê ve girê dê ji bo tu bi silamet wî destî bigihênê cihê ku tu bixwazê bê wê dê û ling jî nefs şî wilo yanî devera ku nizif xwîn girek jê tê tişkî paqij hebêk dênê ser û bi dext dênê dext bijinê dek dek li cirah ji bo xwîna zêde ew xutê ku taliya ling devê taliya dest devê dikarê ji banî ve girê dê jî ew jî çêr bê bes hema ji bo xwîna zêde jê newê bigihê misteşfê yanî. Wê çaxê ew kadrê sehî ê li misteşfê bi karê xwe re bê, wê xwînê bidê, wê sîromata bidê, wê dermana bidê, wê emeliyatê xwe bişuxilin. Bes ême karê me ino dest û ning tê girêdan, ey dep li şarê bê, ey kerton çi bê tê girêdan, darek bê, tiştekî lo ino tê karê tu ji xwe re biwezifênê, tiştê ku li cem te li şara yanî. Doktor ez ê çawa wexta ez ke mirovî ez şarayê de ez bimeşim ez ê çawa bizanim ev kesê ha yê herî muhim e ez wî îsaf kim. Yanî belkî halatin ji halatine ferq in di halatê teqînê de. Erê ew ji xwe divê mirov naske kîjan halayê gelekî xirab e. Ji bo ku ew li wî ji wî rê di neqlê de hat hat 20 birîndar li erdê ne û trombêlek cem te tê wa bê misteşfê. Ê tê ewilî nava bigerê destpêkê de ka kî ji wa gelkî rewşayî xirab e ê gelekî xwîn ji wa tê. Nezif em bêjin nezif. Îhtîmal heye tu 10 deqa bihêlî xwîn di laşî de nemînî. Divê te naskê ê xwîn gelek ji wa tê ê we'ya wa na ne li hişê xwe. Ê ne li hişê xwe me'at û derbeke pîs serê xwe de xwariye. Çêke ne li hişê xwe rih tê de heye sax e bes ne li hişê xwe ye. Ne we'î ye. Ev nakê divê destpêkê de ewlewiyê ji war e û ê ku xwîn ji gelek ji wa tên halatin nesfiyê ew jî divê ewlewî ji war e divê destpêkê here. Halatê şikandin çek texîr tê de hebe mişkile heye? Na, halatê şikandin texîr ew yanî di tê em bêjin merhela thanewî yanî di zik de bê, di sîngê de bê, di serî de bê berî şikandinê em ewlewiyê didinê de. Em wanakê bi erebî dibêjin dibê halat muhedîde li heyat. Şikandinê dest û ling nîn halatê muhedid li heyat illa şireyanekî mezin qut bûbê weke şireyan fexizî, şireya ededî û lo mekşûf bê gelkî xwîn jê werê ew kêm xwînî belkî pîs bê jê re lê bes ê zik û serî û sîngê ev berî berî dest û ling in. Berî halatê şikandinê şikandin xitûreta wilo mezin gelkî nîn çiqasî şikestibê çiqasî xirab bê rewş Nag nagihê heddê got edê lê bikê bêjin wela wê pê here yani. Baş e doktor em bi hêvî ne got tu cat neteqîn û tiştek li cem me çê nebe û di dawî de em spasiya te gelekî dikin. Em spasiya te dikin û spasiya radyo Hêvî FM û spas ji hemû miletê me re em dixwazin hemû alîkar bin me re em vê rewşa xirab derbas.